مەسەلا پالەیەن ڕەس پادیشاهیە ئەزمانان دمینێ vêyekê maxluweyekî malê hebû got serê sibê zû derket da got ji bo rezê xwe paleyan bigire. Ew ji bo rojê bi zîvekî bi paleyan re li hev hat û ew şandin nav rezê xwe. Saet li dora nihan ew derket û li meydana sûkê hin kesê dîdîtin got betal radiwestan. Wî ji wa re got hûn jî herin di rezê min de bixebitin û heqê we çi bê ez ê bidim. Ew jî rabûn û çûn. Dîsa ew li dora nîvro saet sisiyan derket eynî tişt kirin. Saet li dora pêncan jî derket hineke dîn jî dîtin got betal radiwestan. Wî ji wa re got çûma hûn tevahiya rojê li vir disekinin û tiştekî nakin. Wan bersiv da çimkî tu kesî em bi paleyî negirtin. Wî ji wa re got hûn jî herin nav res. Gava gobû êvar xwediyê res ji serkarê xwe re got gazî paleyan bike û ji yên paşî dest pê bike heta yên pêşî heqê hemûyan bide. Paleyên got piştî nîvro li dora saet pênca hatibûn girtin hatin û her yekî zîvek stand. Îcar gava got yên pêşî hatin wan guman kir got wê bêtir bistînin. Lê her yekî ji wan ji zîvek stand. Çaxê got perê xwe standin dest pê kirin li hemberî malxwê malê kirin pitepit û gotin evêt got paşiya hatin tenê saetekê xebitîn. Lê te em ên got hemû giranî ya rojê û germayiya wê kişand bi wan re yek girtin. Lê malxwê malê ji yekî ji wan re got heval ez neheqiyê li te nakim. Ma tu bi min re bi zîvekî li hev nehatî? Reha ji heqê xwe û here ez dixwazim bi qasî got min da te bidim ê paşî jî ma heqê min tune got ez çi bixwazim ez bi malê xwe bikim. An tu çavnebariyê camêriya min dikî? Bi wî awayî yên paşî wê bibin yên pêşî û yên pêşî wê bibin yên paşî. Pirtûka pîroz, encîl, silav û rêz xuşk û bilayên hêja.